Berf li serê çiyayan dihele. Awa Avşara Muradiyê bi diherike. Dengê xwezayê û dengê dahol û zirnayê tew di hew dibin. Li ser pira darîn bûk û zawa wekû xewnekê xuya dikin. Li bakurê zivistana sar û giran hêdî hêdî barê xwe kom dike. Piştî xewa giran erd şiyar dibe, kaniyên cemidî dikêşin û jiyan carek dîn bi rengên biharê dixemile. Niha em li Wanê ne, li ber dengê Avşara Muradiyê ku bi coş diherike. Li ser vê pira kevnar du dil dibin yek û evîna xwe di nava sirûştê de nexş dikin. Li ber deriyê malê ciwatekî mezin, zilam û jinên ku ji Miksê salan berê koç kirine hatine Wanê. Rûyê wan de keda salan heye. Ji ber tengasiya jiyanê ji nava çiyayên bilind yên Miksê koç kirîne û li Wanê bi keda destên xwe ve jiyaneke nû ava kirîne. Havalê senerên xêr xeratine ser seran gelê me nû hane lakî nava ila me de zaf teşekkürê dikem xêr hatine. Navê min Celal İpekten. Ez Müküslî me Bahçe Serayê em hatine. Ez kurê Hacî Abdullah me. Abdullah kurê Miheme ye. Miheme kurê Hacû ye. Hacû kurê Cangîr e. Ez heta wê dizanim. Hêşene wê vecî ema nayê bîra me. Havalê Sener gundê me bêjnê Tirkî bêjnê Çimlekçî köyü Kirmacî navê Axmûs e. Belê babapîrê me ji me re 60 kirin. Gundê me de du mal hebî yê xwecihî wê dê. Bêjne me mala Kilepûnyan. Em Musulmanê wî gundê ne yêlî Amîsê ne. Qismê jî hebê di gunê mala Qewas. Ew jî bafile bûn, ew jî Musulman bûn. Gundê me de du mal heşxwe hebûne. Piştî wan mala jî tabî bîra bîra me de nebûye. Anî bîra bapîrê me beriya daha beriyê de. Milet hindey derve hatine gund berhev bûye bîne artık 60 70 mal bîra min tê gundê de çêbûn. A gundê bica tawa jûrê, tawa kelepîn yan tawa ya xarê belê wisan bîra min tê kew jî digotin. Hê zamanê tabî feqirî jî hebû ama xwe jî bû. Îdara miletê ser heywancêlixê bû. Heywan her kesekî heywanê wî hebûn. Orna ormanê de bûn. Orman de jî göz hebûn, karçîn hebûn. Yani orman bûn. Her kesekî îdara xwe dikir û İnsanetî zaf baş bû zamanê sevgî hebû, sayî hebû, feqîrî hebû. Hema insanetî baş aydî bû. Niha vî zamanê. Hep yani dünya malı derdi ne, ne, ne sevgimiz var, ne sebatimiz var, ne... Xılas bir çuva. Evet, tuşte boş ne ne? Ne vallahi, ju xıraptı vallahi şey ne zamanı fakiri hebi sadece ne çetir hoştur bi. Xwedê 72 sal bî min zeh sibehî derbas kir. Me 25 salan esnafetî kir. 10 salan jî min mixtarî kir. Û gêrî qalanê dî jî min cahilatî kir. Yani em cahil bîn, gundin da bîn, oxul tune bî, me nexwend bî, oxuma yazma me tune bî, Tirkiye me tune bî. Gundê me da oxul tune bî. Aqilê me piçekî baş bî, dê wellahî piçek Tirkiye me ev îcar em diçûne tabî qapkê dewletê me piçekî sixintiya me çêdibî. Me elfey zaniya yay nezaniya, me kelîmey seh dikir yay seh nedikir. Me axir axir me îdare dikir normal tabî dewlet jî zaniya kî dîlê me çi ye. Xizmet tune bî, dewlet feqîr em feqîr. Wî tarîhê de dewletê de yardım tune bî ji bo xelkê gundan, ji bo rê, bo ji elektrîkê, elektrîka me tune bî. Ceyran tune bî nexê. Xwedê me xas ji em tana wanî me xas ji dibir çû. Me dixiste şûşê limban da ewan da me pê xas jî idare dixwe. Warê hêris hebî, warê digot lîçkan, warê nazo. Ekseriyan çûna warê nazo, warê lîçkan jî. Sê mehan em tiwana lêkê û tabî zozan bî, giya xweş bî. Deba sê me ber dibî berpayîz hewa hênik dibî û me li wê uca koç dikir. Konê xwe her kesekî daniya û ser pişta hêstiran, hespan dar hebî dayna ser re, kon dayna ser û ser wan jî siwar dibûn. Panîrê xwe, yaxê xwe dayna ser û koç dikirin. Hevalê Sener Hemit ji doxal bî wî zamanê li wê dî. Wa jî yağ yağa tereqa ya pazı bî tenûkê hebî 20 kîlo hebîn. Bîze eyarê heywanan hebî dikirine kî tenekê jî tene bî zamanê feqîrî bû hema heywan şert ku goştê wî dixwarin û têda tejî panîr dikirin, tejî cacî dikirin, tejî yağ dikirin. Me digotinê kevlê heywan in. Yanî her kesekê ji xwe re artix anegorê pazê wî, anegorê heywanê wî hem panîrê xwe digirt, hem yaxa xwe digirt û tanî dixwarin bî vistan vistana mikseyê dirêj bî zemanekî. 4 5 mîtro befr ser hev dihate. Û webî heta ke hindeyî gundan befr wisan dihat di roj, sê roj, pênc roj nedikarî çine gundê başqa kes nedikarî av bigere. Hema tu vana gundê xwe de heywanê xwe xweyî dikirin. Ev xwe jî wê dê min xwe jî xweyî dikir. Çûne Mêrsînê, çûne Îstanbulê, çûne dixebitîn, du mehekî du mehan dixebitîn, dihatîn heta şeş meh diwane miksê rê qapalî tune bû zamanê erebe nedihat tune bû zamanê em zarok bî em bîram tê. 10 salî bû ez min miksê terkê hema wanê. Ya heyata wî zamanê wî zamanê wî zamanê bola hema heyata wî zamanê valiga wî zamanê ya ya niha yanê feqîriya wî zamanê zengîna wî zamanê lezertir hebî xweştir bî. Ha dewlemendtir bîya. Yani ciyem cîrantî hebî gundî hebî yek duruma wî duşik biya cîranê wî gundî heme ara xwe da destek didanê yardım danê digo qeza seda hatiye duruma duşik e. Ya cîrantiya wî zamanê xwe ji hevalê sener. Yani feqîrî jî bû ama jî bû zengîniya ji wî zamanê xweştir bû. Hevalê sener me bîr nekirine, mirov bîr nake. Mirov anê baba pîrê xwe jî bîr nake, memleketê xwe yê feqîriya wî dê jî bîr nake. Em wê dê jî her kesî ji xwe re dixebit ya yan çû giya diduriya, dexlê xwe diduriya, heywanê xwe xweyî dikir, îdara xwe dikir. Em hatîn hema gund ne em tenê hema gund heme hema vala bû kêşa em her kesê bû çavlêkerî em biçine şehran em hane şehran. Wela em şehran jî poşmam nînî çok şükür. Em hatî wê dê me zamanekî ser saticî dikir. Em hatî wan nüfusê wanê 6000 bîrametê hevalê sener. Wan hindik bû. Nava wanê de em çaxê em digerayîn yekî yabancî hate wanê me zaniya û zelam yabancî ye. Derve hatke. Nüfusê wanê hindik bûn. Yêlî wanî hebûn. Ê tamê em jî wanî ne em jî baliyê miksê bûn. Em hatî tabi zamanê me sehar saetî kir. Em beşerê derketin, em rast xebitîn, durust xebitîn. Çok şükür em hana vî derecê hem Xuda ra. Îro roja wan ya herî şad e, kurê xwe dizewicînin. Lê di her kenê de bîranînek ji gund û çiyayê wan yê dûr heye. Ser çavê min hane, xêrê Xwedê hane daweta me. Hûn xêr hane ser çavê. Em mutlu bîne ji we re. Navê min Ayla ye, dayika zavê me. Wala ez gelek şa me nizam ka dê çan çê bi hinde ez şa me jê re. Wan em jî hene du kurik. Maye ev li bahan son bêşîke. Ya son bêşîke ama kurik. Ez heyecanî me walla. Xwedê xêrê de te hemû misilmanan de te me jî. Dewetê berî daha xweştir bû, şênlîtir bû, usûl hebû, medeniyet hebû. Usûla wî çi bû em me cînarê xwe hemû gazî dikirin. Em berhevê topî cihekî dibû. Nanekî sibehî dida. Bê me te me gel hev em hemû bi gel hev birayê hebûn gel hev cînarê hebûn. Me deweta xwe şên dikir. Şevê rojê ferq tunebû. Îro em hona kene şehran biya sazekib. Xwedê gel adet jî çû, medeniyet nemaya. Xwedê insanetî jî gelek çekî heye tunu. Û artık Xwedê Teala sona me xêr bimîse. İnşallah tê sona me jî xêr be. Ola Şêxanî hebî, Basû hebî, Sêgovî hebî, Xerzanî hebî. Me hemî jî me lê dida. Mesela salekî me nîşa me mane nîşanî me kelîme gel hev xeber neda. Gundê da yanî çankî tiştekî eyb bî. Yanî terbî hebî yanî millet şem dikir sene re bî. Ama me ticaret heywana ticaret ticareti heywana dikir. Me bûna wî ke bibînim me hacım me heywanê xwe tên jî ne min berdat bine ke henî berderê wan. Min dibine min got bila avê xwe cewî bibînim. Halbuki heywana jî ev nedibe xwar yanî ya yasa nebî hema gunde de şermî hebî yanî hevalê nesedîn gundê me de zamanekî wala niha jî heye çok şükür namî nemekî zamanekî ya hermetê jî hekî bî misafirê yê tê re hato hermet rabî pişta xwe zivirand kî şeklê wî nebînin yanî. Ya gundê de jî me her dûredîr hev didît. Ez çûme serê banê min tamşê dikirê ber derê wî wî dûredîr hev didît. Dediya milet digot aha dîsa rabî serê banê çankê leli mecrûmî çûne pişev hev bibînin. Me tivê ama me şem dikire pişev bibînin. Em me net Belê gelê temaşewanan dîsa dema xatirxwastinê ye. Dîsa di cahil giheştine miraza xwe Êdî bûketê xatira xwe dayik babi bixwazî biçî. Mam navê te bi xêr? Zeynel abî. Zeynel. Zeynel se xêrê bît te keçika xwe da şû êdî tê biçît. Ewre be Xwedê silametiya xêrê be. Lê mirazê wan ke. Belê wekû hemû caran dayik dîsa yanî rondikan dibarnît. Dayik wisan e yanî ewlada xwe zû zû Neşê berdet. Dayika Ezîz, keçika te te da şû sexêrê bî. Tişta rast. Tabii dayik neşê bêxin. Bila hiç olmasa keyfxoş bû dayikê. Bala dawetê gundê zamanekî xweş bî, neşelî bî, saz tune bî, ekîb tune bû. Hema devkanî digotin, gund hemî dihat, daba xêşê re hebî, gund hemî belav dibûn û hema du rojan, sê rojan şev dawet kirin. Yan meydanekî dawet kirin, yan yekê eywanekî me me digotin eywan ew heywan kê xane hebîn me digotin ewan tê ve dawet kirin. Daba sar biya xane ve dawet kirin, daba kê hewa gem biya meydanekî dawet kirin, kirmancî digotin, devkî digotin. Du rojan, sê rojan cana dawet kirin hetiya dawetî, cana zava tirevandin birine gundekî başqe û wija gunde hemid çon likîn zava tengê tanî dîsa dikine dawet, rê ve dawet kirin heta tane wî gundê ji gundê derketin heta mala babê zavê dawet kirin rê ve. Mala gundê dûr bîna pê hespan tanî, ji xwe erebe tune bî. Cana cî pêyan tanî, hekê gundê nêzîkî tune bîn. Hema me gotê xêl. Hema jin û kene pê ve mêr kene beriyê û dawa tikirin û rê ve dihatin. Yanî xweş. Bûk bi duayan ji malê derdikeve. Hemû kes li ber derê guwendê digirin. Çavê me hêdîka diçe ser pencerê. Dayika Kukê bi dizive piş pencerê de hêstiran dibarînê. Dema ku derve dengê daholê erd û esmanan dihejîne, li pişt pencereyekê bîna hênîka û dilê dayikekê heye. Keça vê diçe, perçeyek ji canê vê diçe. Govend her çend bi coş be jî li wê pencereyê dildaxiyek û xatirxwestinek bêdeng heye. Bûke mal derêxistin îca dayîk pişt camê tê dixirî em hez kem biçine lale dayîkê. Selam aleyküm dayê kanê we ernê xwe lale me. Belê me dayîk dizive girt. Gelê temaşana wextê kiç malê derkewît bûke Dayik pişt pencerekê, pişt camekê dizive ti girî ti. Dilê xwe tena kelalê kiça xwe nagirît. Ka geriya te xilas bû inşallah. Bêje canê delal, canê delal, canê delal, canê delal. Ax lê lê tu delalê. Ax delê lê ax delê lê ax a deverê lê lê deverê lo lo Melê milê bejna cana delalî tu li balxanê riniştê beneynikê gilanê bigirê da. Wela milê çixanê birê pey min qisê baylê da şev baylê da heciyê min lo tijînî xemla. Ax senero bira lo xemla serê wê. Zor e tiştey zor e. Heqeten dayik yanî bo dayikan ya zor e bab dilê xwe ew digirî ema dayik xwe nagirî ti. Were kiçkekî mezin bike awehe bide şû. Yo çi çi. Kiçka te hiç piçik bû? Belê. Çend piçik hene? De kiçik hene du kurik. Du kiçik. Deh kiçik. Deh kiçik. Maşallah. Ku tu bû hinde zêde tu girî ma deh kiçik te çi dayne şû? Ew yê pêncê. Tu bû hemî ji heve tu girî? Fark nake tu. Evlat evlat da. Tu hinde girî bi bej pê girî te xwe kuştiye. Destê mirov danî. Heqeten evlat bo dayik hele hele kiç bo dayikê çi ye? Wallah bo dayikê miraz ewlada kiçik. Mirazê dayikan in. Ema dîsa niha baş e dilê xwe şû dikin. Berê mesela we dayikêt me yê berê. Ne wala çok şikî hemiya jî dilê xwe şû kirin her pêncan jî. Keyfa dilê xwe mêrê xwe kir. Hani me zoyê neda bi xwe mêrê xwe kir xwe şû kir. Meryem ana, kiça te niha ço? Nesiheta te bo kiça te çi ye? Te çi nesihet kir? Wallah hema qedrê mezinan bigirit yê xesiyê xeziyayê bigiritin ji wan re baş bitin yê mêrê xwe bigiritin. Şewra baş bi. Em razê dêyan jî ew. Em cihê wan xweş bitin. Em re. Yani te wê wê malbatê wan nasin cihê tê xweş bitin. Kurmamê min e. Ha. Eqreban e yabancî nînin. Ama dîsa jî het digirî het dil dilê dayikê tena. Dema mal de derketin ya çi ya yê eqreba be çi yabancî be. Dema mala mirov de derketin çû. Wextê weko cuşkekê fir da çû. He wala fir da çû. Mezin ki xayekê fir da çû. Belê, êdî dawetê derve, dawetê gundan êdî ketine jor da. Yanî wekû berê ber derê mala derve dawet kêm têne kirinê. Êdî dawetê lêre jî eşîran jî ketine jor da. Her dawetekî Kurdan bi serê xwe belgefilîmek e. Em di her gavê de, di her awîrekê de li koka xwe, li çanda xwe digerin. Rêbar îro ne tenê dawetekê, li hesêrên dayikekê û keda baw û ji dikêşîne ser ekrana we. Gelî temaşola niha adetek heye nav kurdan de yanî heta derê qoşanan newebîti rizqi bela naken. Îca ew jî adet e niha ew ê rizq çêke ne heq e yanî Xudanê dua jî hema porê xwe dêxiste kanê belkî belkî qebûl nekin babo. Hûn çi dixwazin bira? Canê Hacı abê sax be. Hacı abê çî nede canê sax be. Mehaş panîne. Ama tiştekî jî heye. Hecî Ewla tu biya tu tam ke belkî rizq xoş nebît. Ka çi çêkiye? Ma qawurma çêkiye. Qawurma. Pilav çêkiye, cacık çêkiye. Me qarpûz qawun çêkiye. Hizmeta me sınırsız e. Yani bêje rizqê me xoş e. İnşallah gele xweş e. Yê begem neke çê dibê bijitin rizqê we nayê te xanî. Me rizqê we çêkiye lezzetlî. Bu Hacı abê, aile Hacı abê. Xelatê bide deyê qazanan we ker. Wallahi ez bi xwe we dibêjim. Ewle tu tam keti baştir tê. Göre tamê danê. Göre tamê. Wey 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 wey. Destê te neyşe abi ya. Afiyet be. Afiyet Xoş çêkî ya. Tamam ha. Xelatê han tê bê. Göre xelatê danê ser. Ê xelatê. Tabaki terke ona göre bilmem. İbrahim, de bela lal bet, İbrahim, de bela lal.